Şerê Komela Dewleta Îslamî, daiş, barek aborî giran e li ser Iraqê. Niha ev şer li Felûce didomîne. Hêzên cuda cuda û rengên çekên giran li deverên firehên Iraqê beşdarî şer in. Ne bes şerê daiş aboriyê Iraqê lawaz kiriye, derba mezin nizimbûna bihayê neftê ye ku dahatê bi tinê yê dewleta Iraqê ye. Li konferansekî li Washington berî demekî Iraqiyan bi Kurd û Ereban ve gote kampanî û kardarên Emrîkî cih li welatê wan hene dûr ji tund û tîjî û tîrorê dikarin wana hembêz bikin. Me divê ew bizanin tiştê dijî hine li Kurdistan û Iraq ne xêr şer e. Hineka got, gotin em çone Kurdistan, em çone cihê dijî li Iraq de. Rast e şer hine li hinek ciha. Bes wekû du jiyaneka adî xelk çê şixulê, xelk çê medresê, çin malê, ev jiyan jî berdewam e. Şarezayên Emrîkî nimûneyên serketî ji Iraqiyan re pêşniyaz kirin, weka rêbazên nenavendkirina aborî. Di baweriya min de ew tiştekî piraniya xelkê Iraqê dixwazin, desthilateke bêtir siyasî be û aboriyeke azad. Heta nêzîkî civakên xwe bibin û bibin xwedî biryar. Ti modelên perfekt tune ne ku Iraq yan Kurdistan wan peyrew bikin. Lê em bawer dikin ku navendîkirina hişk ya aboriyê bi ser nakeve. Ew hewcedarî karsaziya dostane ne. Divê wan haydarî xwe hebe çawa kardaran rabikêşine xwe û ji karê re vekirî bin. Yasa bi tenê ne bes in. Lê cêbecêkirina proja heta dawiyê. Divê ew qewara projên xwe biçûk bikin. Projên biçûk serkeftî ne û qazancê wan gelektir e ji projên mezin û xewna projên pitir. Di vê beynê de Herêma Kurdistana Iraqê ya ku heta berî du salan bi nimûneya Dubeyî dihat naskirin, rastî qeyranên aborî dibe û eger aboriyê wê girêdayî Bexdayê be lê peywendiya wan tim mijdar bûye. Ev ca pirs ew bû, aboriyê Herêma Kurdistanê wê geşe bike eger girêdayî Bexdayê be yan serbixwe be? Ez bawer dikim tu dişêyî bi gelek rêka li gel Amerîka hevber bikey anku kanê tu li kî derê karsaziyê dikî. Renge tu li New Yorkê karekî bi rê ve bibî lê li Teksas rengekî dî ye. Û eyaletek dikare karsaziya eyaleteke dî ji bo xwe rakêşe. Rast e di vî demî de delîveyên karî li Kurdistanê baştir in. Lê ji bo demek dirêj divê ew li Iraqê weke yek parçeya aborî binêrin nek ya cuda. Li demê şeran perê avadankirinê ji wêrankariyan re xerc dibe. Şerê DAIŞ ne bes bajarên Iraqê kavil kirine belku avadankirin û projeyên werar û geşekirinê ragirtine. Lê hinek şarezayên konferansê aborî li Zankoya John Hopkins li Washington got, Gendeliyê pitir ji şerê DAIŞ karîgeriya xirabtir û mezintir kiriye ser aboriyê Iraqê û Herêma Kurdistanê.